Rikmana siyasî û jidestdana Kerkûka dil û Qudsa Kurdistanê. Bi tenê piştî borîna 21 roja li ser encamdana referandûma sala 2017, li spêdehiya 16 Oktoberê Kurdistanî ji xewna dewletbûnê hişyar bûn. Û tûşî derdeseriyeka dîtir bûn. 51 sadê ji axa Herêma Kurdistanê ji dest çû û bo cara duwê Şingal bê şer hate çûlkirin. Dîmenê xiyanetkirin li êkûdû, dîmenê zulm û sitem li êkûdû. Eger em bihên sehkeynê ne bi rojekê ve girêdayî ku hindek cara El salet salvegerêt meselen 16 Oktoberê van hindek amaje pê dikin. Belkî ya bûye jimarêt felekî li ser hewlatiyên Herêma Kurdistanê û ser evî miletê hene. Nebûna dadgeheka heqîqî ne ya navxweyî ne ya navdewletî bû bo van hêz û lehenê tenê ku muhasebeyeka dirist gel vana bihête kirin. Diristahî bi erkê xwe re bibin, berpirsiyaretiya xwe re bibin. Divêt hawlatî bi şidet qonaxeka dê êdî Parêzbendiyê li ser wan xal û wan destkefta bikin ew li Herêma Kurdistanê. Yanî ew ew zeviyên cotkarê di Herêma Kurdistanê hatîne ji dest dan ne tiştekê basît e. Evro vê hawlatî û gel ser vê çendê bi rawestît û muhasebeyeka cidî digel xwe û digel wana jî bête kirin ku êdî ev ev dîmenê tene dubare ne û dehbare ne bineve li ser Herêma Kurdistanê. 16 Oktoberê derencamê çi bû? Çavdêr dibêjin, Hevrikiya tund ya du partên desthilatdarên herêmê hemû sinorên siyasî derbas kirîne. Hevdûşkandin û redkirin bûye keltûr û parastina berjewendiyên teskên hizbî bûye pîver û li ser kîstê qewareyê herêmê û êkrêziya navmala kurdî bûye. Cihê daxê ye bûye keltûrek. Ev em ê ku du qebîl nakin, çi lanê siyasî çi heta xwe takê Civakî jî hewl didin ser hesaba şikestina kesekê dî xwe bil û bala û berz bikin, şikestinê xwe pê biveşêrin yan jî her navekê hebîtin. Ez nizanim bo çi wekû keltûr lê hatiye lê encamdana siyasetê li Herêma Kurdistanê hemiya xelet e. Yanî encamdana siyasetê, siyaset wisa nîne. Rast e siyaset berjewendî ne, siyaset parastina hinde destkeft e lê heman dem de hindek hêlên soret heyîn. Yanî hindek tiştê heyîn li Herêma Kurdistanê pitiviye em hemî min destpêkê jî gotî kar bikin bo pirsên neteweyî, bo niştîmanî, bo welatî, bo hewlatîbûnê, bo xelkê ev el tivê di ber çav bête wergirtin. Bi dirêjahiya zêdetirî sê salên derbasbûyî partên desthilatdarên herêmê neşayîne hevdu qebûl bikin, û herdem fişarên biyaniyan re keftîne. Tundrewiya hizbî û redkirina hevdu bûye keltûrekê kirêt. El salên notan şerê navxweyî lê dirust bûye û li sala 2017 jî li şîna avakirina dewletê axa welatî ji dest çûye. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.